Di nav hemû gelan de û gelê me yê Kurd de jî gelek kes hene dibêjin rihê pîs tên şerê me dikin bi êvarê û gelek hene dibêjin em diçine ba şêxa û şêx bi me re dibêje nû rihê di pîs ê di cinayî di me de heye û ji me re hicêba yazı dike wereqa jî ji bo em jê rizgar bibin ji wê rihnê pîs. Lê îro ez dixwazim ji we re çîrokekî bixwînim. Mirovekî lal hebû hate ba Mesîh û cunahî bî jî gelek rihê pîs di wî de hebûn. Fe îro ez dixwazim ji we re vê çîrokê bixwînim û em sekin Mesîh kanê mirovê de yê cunahî yan jî lal nikarin biaxivin kanê wan sax bike lê na û em zanin yanî eger rihê pîs şerê mirovekî kir nikane bi êvarê razê yan jî xewnê di gelek pîs dibîne û îro jî ez dixwazim ji we re çîrokê bixwînim lê berî em bixwînin çend peyv hene dibê em wê peyvna de xwe fêr bikin heya em kanibin çîrokê baş fêm bikin. Peyva sifteh, lal, el-axres, ştûm, ez bi kurdî û erebî û almanî dibêjim. Cunayî, yeskunehu şeytan, bösen Geist, cinî, şeytan, dîmon, alalat şaş ma, teeceb, teeceb el-nas, wunderten sich, mîrê, emîr, Fürst, Herrscher, Anführer, Prinz. Vê pênc peyvina niha em kê bi kar hînin ser zimanê xwe di çêrokê de fe dibe em ji bîr nekin. Çaxa ku ew derketin mirovekî lal û cunahî anîn ba Îsa gava ku cinê wî hat derxistin mirovê ku lal bû peyivî. Alalat şaş ma û got, Li Îsraîlê tiştekî wiha qet nehatî dîtin. Lê Firîziyan got, Ew bi destê mîrê cinan cinan derdixe. Niha jî em ê ayet ayet bixwînin ji bo em vê sê ayetna baş fêm bikin, em çîrokê baş fêm bikin. Dibe çaxa ku ew derketin mirovekî lal û cunahî anîn ba Îsa. Eger wî vegerin vîdeoya berî vê wî ne zanibin Mesîh ji ku derê derket û duwê re mirovekî lal û cunahî anîn ba Îsa. Lal wek wîn zanin exres, cunahî yanî rihê pîs tê de hene û wînan ba Îsa. Gava ku cinê wî hatin derxistin, Mesîh rihê pîs ji wî derxistin, piştî ew rihna ji wê mirovî derxistin, mirovê ku lal bû peyivî. Yanî ew mirovekî exres bû, lal bû, nikanî bipeyiva, çimkê rihê pîs di wî de hebûn. Piştî Mesîh ew rizgar kir ji wê rihnê pîs, peyivî. Yanî kanî biaxifiya, deng kir. Milet şaş ma û got, şaş ma di vir de mana wê ino milet ecûbê xwe hilîna got ev çawa wisa çêbû yanî çawa Mesîh ev mirova ev mirovê cunahî ew cinna jê derxistin rizgar kir ew mirova û çawa yanî wisa kir Mesîh. Elalet şaş ma, ecûbê xwe hilînan û got. Milet çi got? Got li Îsraîlê tiştekî wiha qet nehatî dîtin. Yanî ku li Îsraîlê tiştî wisa me nedîtî bi vê awayî. Lê Firîsiyan got, Firîsiyan ew partiyak Yahûdî ye siyasî ye. Wan çi got? Ew bi destê mîrê cinan cinan derdixe. Got ew bi destê Emîr, bi zimanê erebî dibêjin emîr, bi zimanê almanî Herrscher, Fürst, yanî ew wekî em bên serekekî bilind e. Okey, yanî ew bi destê serekê şeytan e. Okey, îblîs, yanî bi destê wî wê cinana derdixe ji wê mirovna. Û ev tişta jî yanî gelek kes hene wisa dikin îro em dibînin yek nexweş dibe, yek rihê pîs têne, Mesîh tê mucîze bi wan re çêdike, pir tiştî xweş bi wan re çêdike lê ema ew mirovna tên dibêjin na ev me derman daye û wisa bû wisa bû yanî hicetekê hicetekê tînin der ji bo Û nabêjin ev karê Xwedê ye. Yanî karê Xwedê înkar dikin. Û li vir jî Firîsiyan ew Cûh bîn, Yehûdî bîn, karê Mesîh înkar kirin. Ha wisa got, na ev bi destê şeytan, bi destê serekê şeytana vê şeytana derdixe ji vê mirovna. Got mîrê cinan, cinan derdixe. Got bi destê mîrên cina cina derdixe. Yanî we dîtî çawa ye? Peyro Mesîh ev însana, ev mirova rizgar kir û peyvek di jiyam wî de wî bi xwe bi destê xwe ew mirova rizgar kirin. Eger tu xewnê pîs dibînê yan jî rihê pîs tên şerê te dikin bê êvarê were bana Mesîh ke, bangî Mesîh ke, bê were min rizgar ke, bê were ciyaneke nû bi min de ban Xwedê ke, bê eger Mesîh tu bi Mesîh kar dike bi mirova re bê ka bi Mesîh bi min re jî kar ke, bê ez dixwazim riyê min bi te gînê ez bibînim, ez nas kim. Ha wisa tê bike û tê riya Xudan nas ke. Çimkî Mesîh peyva Xwedê ye û Xwedê û peyva xwe ve yekin ji hev naqetin û Xudan bi peyva xwe bi me re kar dike. Fewere îro bifte li Xudan, bes tobe dikim ser gunehêt xwe û ez te qebûl dikim tu peyva xwe derbasî ciyana min bê. Peyva wî jî di hemû kitêba de Mesîh e, tenê Mesîh peyva Xudan e. Qebûl ke wisa û tê bibîne çi kar û der ê ke ciyana te de bibin rojên tê de ê tên. Fe zor spas ji te re, Xudan te pîroz bike.